Bordûmanên firokên Tirkiye ji bo sînorê qeza Amêdiyê piraniya gundên sînorê qeza navbirî vegirtîne û dumayîk car jî hind gund bo cara êkê ne dihêne bordûmankirin. Wek ku gundê Gîzê li devera Berê Garey ku jiyana nêzîkî 100 hewlatiyan ketibû di metirsiyê de. Hewlatiyên hin gunda jî dibêjin, ji ber bordûmanê berdewam rez û baxên xwe jî hêlayne bê sexbêrîkirin. Em û neşên biçîn. Berî nû ke em çûn me rast kezaxtin, me derman reşa ber piştî ev qesfa vê dimayî kêl yan û li geliyê biyê kirî. Êdî em neşên xwe biçîne bi xwe gilî guyayekê razên me nîvekên mûne nîverû hin em neşên çi razê xwe sexbêr kene ve. Hemîn mûne nîverû me nereşine. Birobtir me sewer cum'e çûbên qesf kir yan û hemî me muhasere kirî. Xwedê rastî van bordûmana tesîrek bi gelek mezdar xelkê me kirî. Xelkê me neşêt bi xwe yanî derkevî çite sefra cêt geştiyarî û hinde bihar e jî mane alemek derdikevî çite çiyayê. Yanî tirseke mezin têxine ser xelkê me ser welatiyê me. Vîca em hêvî dine ji hikûmeta me yanî vî tiştî berçav wergirin. Serokê Lijna destnîşankirina zerar û ziyanên xelkî li Encûmenê Parêzgeha Duhikê ji derbareyê bordûmanên berdewam wiha dibêje. Bi dîtina min zêdetir gundê Evrûke di ber bi hêvan hêrişa keftîne û bi texmîna min zêde nêzî 100 gundan Evrûke li devera Amêdiyê rge em bêjîn ber bi hêrişên Spayê Tirkiya keftîne û zerar ziyan zor bûyne bi rastî bi taybet jî bêjîn li vê dûmahiyê ev deverên ku deverên geştyarî ne li sinorê qeza Amêdiyê û zêdetir jî di werzê biharê de xelkê mecbûr e yê neçar e qesta gil û giyayê bike ji bo wê kêke mifay jê wergirîtin. Qesif li wan cihê tenê jî ya ya berdewam bûyî. Ji ber hindê jî metirsî li ser jiyana hewlatiyan ji bilî wê yekê zererê madî zor bûyîne li vê deverê. Qesfa henê yan ev şêwazê şerê henê di navbera her du aliyan li vê deverê berdewam bîtin. Ji bilî ku ziyanê madî ziyanê giyanî jî dê li vê deverê hebin. Nêzîkî salekê firokên cengî yên Tirkiye deverên sinorî yên Herêma Kurdistanê digel Tirkiye bi giştî û qeza Amêdiyê bi taybetî bordûman dikin. Hemî caran jî rez û baxên xelkî bûyne armanc û bi sedan milyon dînar ziyan bi xelkî re gihiştîne. Nîhat Ûremarî, NRT, qeza Amêdiyê.